Adın Nezahat Güzel. Mesle tamam söyle. Ev xanimî me. Tamam. Zêrka keçik û meçik çûne hejika, zêrka zê rabû. Got çûne hejika û dî zêrka zê ra got keçik hemû hatine malê û zêrka zê ra li wê dê raza. Wê dê raziha û rabû keçik hatine malê û êdî rabû bi şev nîvê şevê keçik û rabû ser xwe got aya bolo aya dêlê got hirçê got va diya te ya va bavê te ya got ne diya min î tu ne bavê min î tirça xwin pirçî got got zêrka zêra got aya bolo aya dêlê got tu ne diya min î tu ne bavê min î tu hirçê yî. Ku hat hate balê, hûrçiya vê te ser milê xwe zêrka zêra bir kire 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 şikeftekî de. Kire şikeftekî de zêrka zêra winda bû diyayê bavê lê pirsîn xuya nekir û dî hat rojekî şivanek çû wê dê. Şivanek çû wê çiyayê. Got şivano şivano şivanê mala bavê min o şivano. Te pez berdaye mêrga mezin o îsal heft salê min e zê girtîka devê gur û hirça me şivano. Got got vêga hingik ji vê çiyayê tê hera ev kî ye? Got şivan çû ser qulê mêzand got rabû hat hat. Got tu çi dikê li vê dê xwe? Min got wela li vê îsal heft salê min e li vê dê me. Hev bêje diya min bavê min birayê min bila heft werîsa bên heft zilaman bên min derxin. Got li vê dê çi dikê? Got wela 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 ez revandime. Got rabûyî dî hatin hatin heft werîs û heft zilam birên got çû zêrka zêra ji wê dê derxistin û got çêlîk û mêlikê wê jî ku digot min dike çêbûn. Got hirçê ji nêçîrê hat. Got rabû hat hirçê ji nêçîrê hat got ka ka zêr ka zêra? Got çîlikê got xalo ya bo ya dê bîr çi kifşikê qulo qulo ji min re bênê. Xalo ya bo ya dê bîr çi kifşikê qulo qulo bênê. Got hat wê dî hirçê jî zêrka zêra çû li derê kehniyê ya û bi çav hirçê ket û cêrê ser milê wê ne û cêrê xwe avêtin 15 hate malê got ya bo hirçê ez birim. Got hedî bavê hirçê jî hate hewşê û bavê zêrka zêra jî got dema çelê da û hirçê kuşt û çîrokan çû nav deviya rehme li bavê me hemû.